Piştî peydabûna rewşa nûke û bi dehan qeyrana li Herêma Kurdistanê, taybet qeyrana darayî û zêdebûna jimara akinciyên herêmê, hatina jimareka mezin ya awara û penaberan, bi taybet parêzgeha Duhokê. Li gor wan data û amarên dihêne belavkirin, rêja bêkariyê li Herêma Kurdistanê zêde bûye berawird digel salên borî de. Ev e di demekê de ye ku 25 sal ezmûna hukmraniya borî li Herêma Kurdistanê û heta nûke çi projeyên mezin yên weberhînanê û bazirganî û pêşesaziyên stratejî li Herêma Kurdistanê nehatine danan. Ew projeyên beriya nûke piraniya wan hatine rawestandin ku dibine sedemê peydabûna delîvên karî û ji layekê dî ve bi sedan kirêkarên biyanî bi rêka kompaniyên taybet hatine di nava Herêma Kurdistanê û karî dikin. Li gor data û amarên Wezareta Plandananê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ta nûke zêdetir ji 1,241,417 kes li herêmê bêkar in ku dibîte rêja 22.3 ji sedê ya akinciyên herêmê. Her di wê amarê de hatiye belavkirin ku jimara xelkê Herêma Kurdistanê gehiştiye 5,549,000 kesan yê jiyê wan di navbera 15 bo 64 saliyê de hêza karî heye. Jimara wan 1,382,285 kes in û ji wana 1,195,263 kes karî dikin û 187,022 kes bêkar in. Li gor dataya hejmara ew kesên li kertê bazirganî karî dikin 627,501 kes in. Her wesa amara sercem jimara xelkê Herêma Kurdistanê û ji wana nêzîkî 1,300,000 kes bêkar in. Pitiriya abornas û kesanên pispor di biyavê aborî de xuya dikin komelgehê Kurdistanê pitiriya akinciyên wê genc in û civakekê genc e û hêza karkirinê gelek zêdetir e. Li dawiyê û li gor boçûna civaknasan qeyrana darayî û nebûna delîvên karî rengvedana wê li ser civakî bi rengekê pozîtîf diyar dibît û gelek arîşe lê peyda dibin.